Belê belê gudarên hêja li Avrupa li bajarê Birayzaxê û Kolmarê rojbaş. Bi rastî demekî dûr bû em ji we dûr ketibûn niha dîsa em bi muzîk û wêja Kurdî huner û çanda Kurdî dîsa em ê bi we re bibin mêvan. Hûn dizanin demekî dûr bû aniha jî em dîsa vegeriyan nava muzîkê û dîsa em bi hev re ne. Projeyekî me yê gelek dewlemend nêzîkê 45 50 stranê ya min û mamoste Nurullah Çaçan ew ê çend rojan de biqede em ê li mala we bi muzîka xwe bibin mêvan dîsa. Hûn hûn bin me bişopînin. Heya nika TikTok û Instagram tune bû me ew vekirin bibin şopînerê me li ser TikTokê li ser Instagramê û li kanala me YouTubeê de bibin abone. Alîkariya we nêrînê we ji bo me gelek girîng e. Ez bi dilekî germ we maç dikim, dibê me hûn hûn bin, jiyan bi evînî û bi stran û muzîk û bi xebat û bi şox û şeng xweş e. Hûn hûn bin me ji bîr nekin, bibin abone. Xwedê xirab bike.